Dem baş alanı. Dem baş. Çavanı ve haftaya. Baş. Emlükü derim abun. Gihanek. Ematımın gihane kalmış. Başa. Gihane kit karı bu kuyunu. Perixan, Kerem ke. Jiberku karemin zedeye ez zede naçım sinemayı. Levma. Ez jimeşe geleki hez dikim. Levma ez her sibet dimeşim. Lebele. Ez sinema pir hez dikim. Lebele şano balamın nakşine. Her oha. Ez çirokan pir hez dikim. Her oha helbet şi balamın dikşinin. Jiberve yeke. Futbol qat balamın nakşine. Jiber ve yeke ez qat naçım maçan. Jixeyni meşe ez qat verzişe nakım. Baş. Na gihanek devok de carna dikevin navbera peyvan yani peyveke bi peyveke de vigredin. Carna ji hevoke men direj dibin. Hevok direj dibi. Tede yek du se hevoken biçuk çedibin. Em de navbera wan hevokan de bikartinin. U carna ji veki kulvedere diyar dike hineki vateya hevoke duguherine. Gihanek amey heri balkeş ki cane. Heri kuan bikartinin roje belki hazar cariyem bikartinin ki cane. Lebele. Lebele. Jek kintir yek heye. Le. Jvejik kintir yek heye. Lema. Jvejik kintir. Jixeyni. U heye. U. Mama salverninem. Livirtine de bikul virtine be. Bas jiboko em nas bikin yani u binavu denge ne var ya em roje hazar cariyem u bikartinin. U çi dike dikevin navbera peyvan peyveke bi peyveke de vigredin. Nakan bejim azutu. Hevoke kijit kare. Hevoke jim hevoke ke vigredin. Minak ez jivir diçim male u jivir derbasi mala cirane xwe dibim û jivir jî nizam vedgerim malê. Yani du sê hevokan û peve girê dide. Dema ku em û nas bikin em dikarin vana baştir tê bikêjin ji ber vê min mînaka û da. Em yekek vana bigirin dest ji ber ku. Ji ber ku ji me re sedem diyar dikin ne warê. Demê ku em dixwazin tiştekî bêjin em sedema wê bi ji ber ku nîşan dikin. Mînak Selhadîn nelviraye îro. Ji ber ku karmendê wî çûye Kurdistanê jê re gotî tu pêwîst li ber dikanê rawestî. Ew jî ji ber vê yekê nikarîbû bihata lêborîna xwe xwest. Yani ji ber ku dibi sedema çima nehat. Sedema wê. Lewma hevokê xurt dike. Xurt dike, girêdanê çê dike, xurt dike. Dibêje ez ji meşê gelekî hez dikim. Lewma yani wekî mirov bêje ji ber vê sedemê dîsa yani ji ber vê yekê ya jî bi vê vegirê dayî ez her sibe dimeşim. Yani ez ji Kurdî hez dikim. Ji bo vê ya jî lewma ez têm dersa Kurdî. Mirov dikarî bêje lewma ji ber vê, ji bo vê, bi vê sedemê vana hemî mirov dikarî li şûna hev bikar bîne. Lêbelê. Kî pir bikartîne lêbelê? Tu. Yani em. Herêma we? Herêma me. Çi dibêjin mînak? Mînakekê bideme. Dema tiştekî hevokekî saz dikin. Wekî mirov bêje İhtimal dixiye, guman dixiye. Herê gumanekî şikek ve em bêjî tiştekî çê dike dêde. Lêbelê mirov nikare vê yekê pêk bîne mesela. Mînak dibe ez ê bihata me mala we Lêbelê karekî min derket ez nehatim. Yani ji xwe re hincet pê dibîne. Lêbelê bi kerê dîtina hinceta tê.
اره ya. Ya mro zede bir kar neyine başlıyor. Karın sebedüz ve uncip kar binin. Neyin derse bejin lebele u duru direj bikin. Ne başı. Le jite bir karanin, lebele jite bir karine var. Kijan herem lebele bir kartini, kijan herem le bir kartini. Remama prane le. Le. Evacı le. هما جدي كذا في باش ام بين Hem acı hem de karın bejin. Hem azıbat ama hem karemi derken az ne yaptı? Em jî dibêjin hema rast e. Lebele hem Em her du kajib. her de kartinin. Böyle canım mro kindi bejed bejili azıbat ama le ne hatım le kareki min derken ne hatım? Ya azıbat ama le böyle vallahi kareki min derken az ne hatım? Sam em direji dikim peyva pezede dikim. Vak heval aziztim dibeji vallahi ne var ya? Herem ava pır bir kartini. ويا صوت خوارن ما مست He? ويا صوت خوارن Ama da hava keda bir kartini. Ajera dibejim falan tişti bixuynad be vallahi az bixuynim. Yani bu gotunek keti dev yani vaki pe des bir gotune dike. Yani şora dike pelik bu des bir gotune bike. Ne herem var dikin. Ya jihin kes usad kevi dev wan. Her vaha hum bir kartinin her vaha. Her vaha. Dibece ez cirokan pır haz dikim her vaha helbet jî bala min dikişinin. Yani bak jiyeke derbas yek edin dibe. Yani bak bro bece ez ve penusi haz dikim li her vaha vaki bro bece her vaha yani li kelek ave li cemve bivere ez jiveci haz dikim. Yani usa vatayeke usa dedi akom dibecin her vaha. Yani ez ji kurj sor haz dikim ne var ya? Ez ji penusa sor haz dikim her vaha evci ne xarabe yani mro dikare jiveci haz bike. Yani usa venaji li kelek ave dini cemhev. Mirov dikare bêje wekî ve ez vê tiştî dişî hez dikim. Wekî ve. Her vaha veki ve Em wê kartînî piranî. bivere, biveyekere, li kelek Veki ave, ve. li cem ve Yani nizî vî tiştî Erê. tiştekî wekî ve. yani mesela Bu pejrandını ya. vatayeke vüsadı diye yani esasen jve hazdikim li kelek ave yani bivenare evci ne harabet karım jveci haz bikim ya jikemeki jveci haz dikim yani evet kefi derece duemin yani her vaha venadiki derece duemin playa duemin o ayek emin evdi be li her düji haskırınake ifade edik o jiber veyeke şu jiber veyeke zelal he sedemeke zelal diyardık he ama eğer dama bu xazın tişteki biyeki tam bidin te giştin minakem dibejin ez sibe nayim cemte jiber veyeke divet tu dile xwe negri yani jiber ku ez nayim cemte divet tu dile xwe negri yani jiber veyeke sedemeke tam musa diyardık he dibejin jiber veyeke ez nayim ya jiber ve gotina min gerek tu dile xwe negri divet tu dile xwe negri jiber veyeke kip kartini kartinin kim Em dibêjin ji ber vê qasê. jiber ve qase jî dibe jiber ve jî dibe Ji ber ve vê jiber ve yeke ali gramatik rastire çima ew yek dikeve şuna tişt minak te hevokek çekiri te hevokek gotiye te gotiye Deni ekil te minak em bêjin te ne dayı işte xwestî tu dibêjî ez nikarim bidim û tu sedema xwe diyardikî tu dibêjî ji ber vê yekê yani ji ber ev yek dikeve şîna ku derê ji ber gotina ez nikarim bidim dikeve şîna wê hevokê ji ber vê yekê tu divê tiştekî bi min nekî ya jî divê tu xwe ragirî namusa dibêjin em dibêjin hinekî di xwe ragire Mamoste mirov nikare em bêjin mijar tiştekê wê
بيجي سدام تشتكي بمروف كار بيجي جبر فيكي چندکی بی به هجمار به مروف مثلا گلک کسند مجبر وی چنده یعنی آنجا جبر وی قاسه گوریا مجال از بیجم تگو هرتن قاس پیوین بوی رنگی او دکوین شنوی هفوکا درش تفهم کر تو هفوکا که چدکی هفوکا که چدکی تو بیجی از سبه نایم اوه هفوکا که از سبه نایم سه پیف İca dema gutu jber ve ke dixi ew yeka duvurdu dikeve şuna ve hevoke. Yani cive dikrin. تو هنکی دریج بکی و چاخه مروف کار بیجی جبر وی قاسه Jber ve qase, jber ve tişti, jber ve gotune, jber ve peyve. Le jber ve yeke gramatik am pır bikartinin yani gramatik de rezman da yani. Jber ku yek peyva yek le gelek can em bikartinin dinava nivisandın ede. Dema ku hem nivisandın eke de nivisin hem de bejin ev yek nebu. Minak em hevok eke rez dikin. Hatta em bendeke rez dikin. Bendeke. Em de bejin ki minak rojev kobaneye ne var ya? Em kala kobane dikin em de bejin ki kobanere koridoreke alikariye ya mrovahi peviste. Devleta Türkiye u devletin Avrupa dve veyeke liber çav bikirin. Demam dibejin veyeke liber çav bikirin ev yeka duvur de dikevi şuna ve daxwaza me ev hevoka me idreş bu ya dikevi şuna ve yani yek jbowe Kurdi da peyveke gringe amina dursan nivisanna da bir kartinin. Tutkari beji jber ve gotina me ya jber ve qase jile yek rezmanite de tam rudini. Tamam. Jgayni. Jgayni ji neyeniye çetke ne var ya? Be jgayni meşe az qat verzişe nakim. Yani vaki mirobeje tene az meşe dikim. Teve vate. Tene az meşe dikim. Jgayni le harem nad beje jibli. Ne var ya? Jibli meşe az qat verzişe nakim. Ya ji derveyi Disney meşe diyor. ne? Derveyi meşe. Disney meşe. He? Disney meşe. Disney meşe. Onu sadece. Disney meşe. Yaz. Derveyi. Derveyi Disney. Derveyi meşe. Derveyi meşe. Evan ama hiç bilmiyorum. Jgayni. Jgayni. Hun de jgayni. Hun? Em dibên ji xênî yan ji dijî. Dici. Ji dijî tiştekî. Ama dici de tişteki de ne tişteki de. Dema jgayni u dici mesela tbeji dici meşe tişteki ne kumar dedin mi? Dibe. Yani em duvar kartînin hema em piranî ji xênî bikartînin. Jgayni. جغيني هنا جغيني Bey meşe. Bey meşe tişteki din nakim. Ve demet ve tu din jî bixiye. Bey meşe tişteki din nakim. Yani beketiye gerek din jî bikeviye. On herema ve yekeş xwe. Em dibêjin xêncî. Gayn jî. Xêncî. Gayn jî meşe. Var ya. Xêncî. Hevokeke Xêncî. çeke. Xêncî ez ji her werzîşê hez dikim. Xêncî nizanim futbol. Gogalingan. Gayn jî. Ama ji û tiştê wisa yani ji ceme da çek ji wenda bûye yani kesin Wenda bikar bûye. nayêre. Gayn tenê hûn bikartî ne? Gayn. Kîjan ew jî herêma we ye. Herêma we te got ji xwe ne were. Wekî din başa hat fêm kirin ev gîhanekin em van gîhaneka dema di nav axaftina xwe de bikar bînin ya jî di nivîsandina de xwe de bikar bînin ev jî asteke bikaranîna ziman û bikaranîna nivîsandinê diyar dike. Demê yekî di ziman de nexurt be yani asta wî ziman piçekî nepêşketî be gîhanekan nikare bikar bîne. Vê hevoka xwe kin kin çêke bêje minak ez çûm malê xal ji malê derketim çûm cem cîranan xal cîranê min ban mikiribûn xal em pevrê rûniştin xal vê hevokê kin kin çêkir.
لیکی کو یا جی یکه کدی د پرسکلیکه گوسجه کد زمان ده هنه کی استا خو ام بجن نه a yek be a du be ya jî be du be yek be in pêşketî tir be ve çi bêje ve bêje ji ber ku cîranê min daxwaz kiribû ez bi vê sedemê ji malê derketim û çûm mala wan hevok xwe hem dirêj çêkir hem rêzimanî çêkir hem girêdan çêkir hem jî daçek tê de bikaranîn ji xwe di zimanekî de قطن هوکه یا جی بشین هوکه مرو چه قسی بکار بینه یا جی هیمانین هوکه هم بیشن هیمانین هوکه مرو چه قسی بکار بینه او هوک او قسی دولمند به یعنی ویژه چیه ویژه بکارانینا پیوانه تو پیوان چه قسی بخملینی چه قسی الهفدو بینی چه قسی اکو دنگی وان هفدو دگرم بینی جم هفدو چه قسی تو تیده شباندنه چه بکی او قصیه او دبی تشتکی ویژه‌ای لیکن تو زازا چکی از هاتم از چوم او چو او هات او نابه ویژه لیت گریدان اگه خوش چه بکی و هنه کی جی بخملینی به پیوین خملاندی به رازبر نشنبر او دبی ویژه yani jboyi ve na demet binivisini teksteke nivisandıneke binivisini ki can evvel bu gaz helbest adı nivisim İbrahim demek o helbest adı nivisim peristiyavi cana beje az minak jite haz dikim jiber ku nizam bejnu balata çava ya minak yani gerek bir peyvan biliz gerek peyvan hene ki usab bixamiline başa em gihaneke derbas bikin dibi bari de ye ku bikar nayne perskreka wan bi gihaneke heye kes heye ya jî pir sêbet vê derbarê de hene em zelal bikin wisa derbas bikin gihaneke re pirskirêkê ve hene fêm dikin tiştekî din em zanibin ji bo dersê girîng e gihaneka û em dikarin bêhnok bixin şînavê ne were ye bêhnok lê bêhnok em di nivîsandinê de dikarin bixin şînavê di devkî de divê em dîsa û bikar bînin minak ez çûm sûkê min şekur û rûn û nan kirî lê demek ku em nivîskî binivîsîne ez karim bêjim şekir bêhnok rûn û nan kirî ez karim wisa bikim lê bi devkî mirov dikare û bikar bîne nivîskî bêhnok bixe şînavê demek ku em giştin xalbendî û rastnivîsê em ê ser vana bi berfirehî bisekinin lê niha ev divê em zanibin li vir hin tiştindin hene mîna gotiye bi rastî dema tu jî yekî pirs dikî yek hevokeke çê dike em jê pirs dikin em bêjin bi rastî yani em dixwazin çi bikin di vir de vebirî bikin ne var ya em dixwazin zelal bikin yani em dên bi rastî hinekî demê mirov dibêje bi rastî yê hin ber dikare hinkî xwe aciz jî bike dikare bêje ma tu ji min bawer nakî ew guman jî heye ji bo wê mirov demê bêje ji yekî re ya jî ji yekê re bêje bi rastî divê mirov dengê xwe hişk neke bi dengekî wisa dilovan bêje ku yê hin ber me hêrs nebe Kurt zû hêrs dibin dikarin bêjin ma ez dereva dikim û rabin terq û kirp şer derkeve ji bo wê peyva demê mirov bi kar tînin mirov di cî de bi kar bînin bi ton yani pêla deng pir girîng e minak em bêjin evvel birayîn tiştî got ez bêjim nalo bi rastî dikarî bêje mamoste ma tu ji min bawer nakî lê ku ez bêjim ha bi rastî dikarî bêje erê wala were ye yani wisa deng pêla deng pir rol dilîze ne wisa ew jî ji bo dîsa vebirîkirinê em kar tînin minak tiştekî dibêjim ez bê ma ne wisa ye ez bêjim ew guldanke ma ne wisa ye ew jî dibe erê wisa ye ew derbi yani ez dixwazim gotina xwe erêkirin bidin ne wisa ew jî edûn gerek divê mirov zêde bi kar neyne ji ber ku demê ku ê hember mirov tam tê bigêje pêwîst nake mirov bêje ne wisa
Lêdemê mirov çavê wî dinere ku wisa guman miman pêre wekî xuya dike wê demê mirov dibêje ne wisa ew jî dibêje erê wê demê dilê mirov rehet dike ku bêje na dîsa divê em îkna bikin qanî bikin wîna. Lê cem me wek tu dibêjî jî em kartînin lê em dibêjin yani yekî got dijî me tiştaxilin daxivin behsa tişkî dikin ji bo em jî tevlî wî namin em ê ne wisa erê ez jî wilo difikirim ne wisa em dibêjin ama em dibêjin Erê. wilo Dixwazî ya xwe pê bidî Na, erêkirin. ez bêjim ez behsa tişkî dikim tu jî ji bo ku tu tevlî ama dibe tu dibê ne wilo ez jî wilo difikirim tu rast e em dibêjin Ne wilo? erê em Ne ne wilo? wilo Ne wilo? erê ama ne wilo Ne ne wilo wisa yekê, bame ne wilo, ne aynı wilo. erê Erêkirinik yani bence Erê. erêkirinik derdik ya. yani ne ez erên kirên dikim Ew jî erê dike ew jî bê ê ne me wisa. qebilî me erên kirên dikim Baş e. Belê heye belê ji xwe jî erêkirinek e dema te jêkî got belê tu erê dikî ye wekî erê ye yani şîna wê digre belê erê belê tu rast dibêjî yani tu wî erê dikî yani mixabin çawa ye neyînî ye ne werê Neyini? Minak em bêjin eval Hesen tiştekî dibêje xweşiya min naçe ez bêjim mixabin xwezî te negotiba mixabin ne weriye ya jî mixabin ev nebû yani mixabin tim neyînî dike ne werê mixabin li gorî min pir tê bikaranîn taybetiyê ku dixwazin gotina xwe derxin pêş çi dikin dibê li gorî min ev reş e hem dibê neba min e sor e xuya dike min e rengê wê li ber çavê dibê na li gorî min reş e Ne şaş li gorî biye. erê li gorî wî ye li gorî bûn tê de ji bo wê mirov nika tiştekî jî bêjî tu serê xwe jî bişkînî ew dibê reş e xelas li gorî min ji bo wê peyva li gorî min nîqaşê vedike peyva nîqaşê vedike yek dibê li gorî min wisa ye ebrastî jî li gorî her însanî cuda ye ji bo ku li gorî her însanî cuda ye divê em çi bikin em rastiyekê bibînin yani hemû mirov divê li ser rastiyekê kom bibin yana li gorî min ez ê bêjim ev sor e li gorî te tê bêjî kesk e li gorî wî bêjî reş e ew ê bêjî zer e qiyamet wê rabe ji xwe pirskirêkên di welatekî de di cîhanekê ji de ji wê radibin yek dibê li gorî min mînak li Tirkiye em bêjin pir tê nîqaşkirin dibêjî li gorî min gerek jin nizam ji mal dernekeve li gorî min gerek jin nizam çend zaroka bîne li gorî min gerek nizam çi bike çi bike dünya alem hemû nikare li gorî te biçe yani wê demê çi gerek hebe çi divê hebe pîvaneke gelemperî hebe li gorî her kesî ji bo wê peyva li gorî min mirov divê zêde bi kar neyne di hevokê de di cê pêwîst e tê bikaranîn dema ku mirov nêrîna xwe dibêje tê bikaranîn lê mirov zêde tê de israr neke baş e Yekî Kurdekî Rojava mamoste o hat Swîsreyê dibêje ço hatî îfade dikirin dibêje ez bi teştiye hatim ser behrê hatim Teştiye? dibêjin ya bertun li Swîsreyê yani li sınırê ew ê Swîsreyê ew dibê nemişqila min e yani her ne pirskirê min ew dibêje ez bu saat ew nemişqila min ev jî baş e ev jî dikeve beşa ez wisa nafikirim li viraheye dibêje ez wisa nafikirim yani dema ku dozger jê re got li Swîsre behtineyê dikarî bêje ez wisa nafikirim baş e ez wisa nafikirim yani mirov bi yekî de ne di heman fikrê de ye ne di heman ramanê de ye ew jî mirov dikare bi kar bîne bi awayekî kibar yani mirov jê nabêje heşa tu dere wa dikî ya jî tu nerast dibêjî mirov çi dibêje mirov dibêje ez wisa nafikirim dema te got ez wisa nafikirim yani fikra min û ya te newek hebe mirov dikare vana bi kar bîne ez jî wisa difikirim ev jî berûva jî yadin e ez jî wisa difikirim yani ez wekî te difikirim ew tişta ku te gotiye
bimin rast e, eji vekî te difikirim. Ez tevlî gotina te dibim. Tevlî gotina te dibim, em heman tiştî difikirin, eva baş e, mirov dikare bikar bîne demê minak em bêjin hevala perîxaniya jî hevala viyan tiştekî bêje ku ez bêjim ez jî wisa difikirim hemen dicî de rûyê wana vedibe kêfxweş dibin dibêje. Cêda dibêjin bijî biratiya gelin. Ne var ya? Baş e. Dîsa Spartak heye. Spartak em ê karê malê bikin. Tim karê malê ye Spartak. Li vir xwendin û bikaranîna ziman heye ka em binerin. Belê. Em ji wê zêdetir li vir dema niha heye dîsa. Me di dersên borî di dema niha dîtibû. Li vir wekî dubarekirinekê hinek lêker hene. Mînak lêkera kirin, çûn, weşandin, xwendin, nivîsîn, gotin. Dibêje di nivîsa li jêr de lêkeran li gorî dema niha bikişînin. Rûpel heftê. Em dikarin du heval bixwînin. Kîjan du hevalê wisa ji dil dixwazin bixwînin kî ne? Viyan tu berîvan hûnê bixwînin. Bixwînin her yek dixwazî nîvenîv bixwînin. Nîvenîv bixwînin. Lê hûnê çi bikin? Di kevanekê de, di nava kevanekê de lêker hene. Ew lêker awayê raderî ne, hûnê wana bikişînin. Deman. Demaniha. Gorî deman ha bikişînin. Baş, mala we ava. Ez ji avjeniyê pir hez dikim. Devam ke. Ez rojê şemiyê diçim avjeniyê. Tamam. Kefa min gelekî ji kefa min gelekî ji gerê re tê. Ez rojên yekşemê bi hevalên xwe re digerim. Carnan jî em diçin sînemayê. Tamam. Berîvan devam bike. Tu qet li televizyonê temaşe dikî? Na, ez pirtûkan dixwînim. Helbest gelekî bala min dikişînin. Ez bi xwe jî helbestan dinivîsînim. Ez carinan helbestê xwe di kovaran de diweşînim. Lê mûzik jiyana min e. Ez strana dibêjim û li gîtarê didim. Baş e. Em bi vî awayî ünîte 5 bi dawî dikin. Em dikin ünîte 6. Dersa pêşiya me em ê ünîte 6 bibînin pêdivî li ser wana em ê rawestin û raweya fermanî em ê bibînin. Lêkerên alîkar hene em ê bibînin. Ez hêvî dikim hûn vê beşê bixwînin û werin. Baş e? Tamam. Na dema we bimînî xweş.